Ji bo wî xewnek bû ku bikaribe muzexaneyekê li bajarê xwe ava bike û kevênşopî û dîrokê tê de bicivîne. Ji ber wê yekê ji sala 1999 de dest bi komkirina parçe û alavên balkêş û hin amûrên girêdayî dîroka Kobanî û yên Kurdan kir. Gandî, ev ciwanê Kobanî ku temenê wî 40 sal in, di odeyeke mala xwe de hêvana muzexaneyekê bi rê dixe û ji bo xelkê xwe kevênşopî û dîrokê pêşkêş dike. Hedefa me methefekî çê bikim ji Kobanê gîra bi deng bê, ji kurmancê hemû re deng bê û bînî serhekî tarîxî çê bê, em dîrokê me kurmancîkî tê de bê, em dîrokê xwe wine ser hev. Hedefa me va ye. Gandî ku bi xwe karê darbiriyê dike, gelek êşek û dijwarî di peydakirina parçeyan de dibîne. Lewra ew bangawaziyê li saziyên herêmiyê dike ku ji bo wî alîkariyê bikin da ku ew jî bikaribe ji bo herîma xwe bi erka xwe rabe. Zehmetiya a tewre mezin ku min banga giya kir kesî demî min nekir heyana. Ê min ew kir ku ez bi xwe vê mizaxanê ji xwe re çêbikim. Bî yardimî kesî. Ji aliyê xwe ve rewşenbîr û rojnamevanên Kobanî vê yekê girîng dibînin û diyar dikin ku herêma Kobanî bi şaristaniya xwe zengîn e û gelek şaristanî li ser axa Kobanî derbas bûne û hîna jî bermahiyên wê tê dîtin û tekez dikin ku pêwîstiya vî bajarî bi muzexaneyekê heye. Di herêmê de dîroka pir şaristaniyan hene, pir hedaratan hene, lê xwe bajar tê de mewzexane tune ye. Xelk yanî li gundî wî, li kijan deverê li Kobanê bigerî tê tê de tiştên bermahiyên dîrokî dibînî. Gir hene, tiştên dîrokî hene. Yanî şaristanî pir li herêma Kobanê hebûn. Bi taybet mesela em bên bînî Hetat û Şêran. Tel Xezal, Eyn Bet yan kîjan gundî Kobanê kevneşopiya û bermahiyên dîrokî lê hene. Lê mixabin Kobanê xwe de tim muzexane û va tiştên dîrokî lê werine komkirin û dîroka herêmê lê were parastin tune ye. Bajarê Kobanî ku bi xwe piştî berxwedana li dijî DAIŞ'ê bû semboleke cîhanî û rûxandina wê bû muzexane, lê ti hewldan ji alî rêveberiya wê nehatiye kirin ku muzexaneyek ji bo topkirina parçeyên dîrokî yê girêdayî dîroka deverê were avakirin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.